Sûretê Hucurat ayet 9. Dîsa Rabbê Alemê dibêje Bismillahirrahmanirrahim. Ve in taifetani minel mu'minine iqtetelu. Heger di komelê ji bawermenda şer û pevçûn kirin, bi hevdû re şer kirin, evê dî hûn çi bikin? Fe aslihû beynehuma. Di nava wa de sulhê bikin. Du bawermend şer kirin. Du malbatê bawermenda bi hevdû re şer kirin. Du gunda, du eşîra, du qebîla, du muslimana welhasil du komelê muslimana bi hevdû re şer kirin. Divê ku evê din çi bikin? Sulhê di navbera wa de bikin. Bila nebe wela me ne tijê de serê me ji wan nayê Divê ku sulhê di nava wa de bikin. Fein ba yanî wa li hev bênin. Fein bagat ihdahuma alel uxra. Heger yekê tadayî û zulm li ya dî kir, taîfekê, komelekê zulm li vê ya dî kir. Bila evê he çi bikin? Feqatîlu letî tebgî. Eva ku zulmê û tadayiyê lê dike, bi wê re şer bikin. Mesela du taîfe şer dikin. Dibe ku ewil em wan li hev bênin. Diheke lev hatin ji xwe lev hatin. Heger lev nehatin yekê tadayî û zulm û neheqî li yekî kir. Heqî wî jê xesp kir, neheqî û zulm lê kir. Heqî wî xesp kir. Ev muslimanê dinê terefê siya bila çi bikin? Divê ku werin bi vê firqa ku şer dikin, zulmê dikin, divê ku pê re şer bikin heta tefiya îla emrillahî. Heta ku dev ji zulma xwe berdê û vegerê bal emrê Xwedê ve yanî vegerê bal edaletê ve bal sulhê ve. Fe în faet heger vegereha fe aslihû beynehuma îdî navbera wan de sulhê bikin wa le bênin bil edl bi edaletî we eqsîtû û edaletê bikin înnellahe yuhibbul muqsitîn muheqeq Xwedê Teala hej wan kesê go qenciyê dikin Xwedê Teala hej yanî ê go edaletê dikin Xwedê Teala hej wana dike. Sûretê Mumtehîne ayeta 8. Dîsa divê la yenhakumullahu anillezîne lem yuqatîlukum fiddînî. Ewan kafirê ku di dîn de bi we re şer nakin û we lem yuxrîcûkum min diyarîkum û we ji welatê we dernaxin. Ew kafirê ku di derheqê dîn de bi dînê we re herbê nakin, bi we re şer nakin, ji bo yî dîn bi we re şer nakin û we ji welatê we we dernexistine. Ha xwe Teala nehî nehiya nake ku en teberruhum hûn qenciyê li wa bikin we tuqsîtû îleyhim hûn ji wa re edaletê bikin. Yanî kafirê ku bi me re şer nekin û me ji welatê me me dernexin. Ne hûn welatê me dagir nekin. Îşxal nekin. Û ziman dirêjaya dînê me nekin. Em ji qenciyê li wa bikin, ji wan re baş bin û edaletê di nav wa de bikin. Xwe Teala vê li me qedexe û heram û yasax nake, nehiya me ji vî tiştî nekiriya. Înnallahe yuhibbul muqsitîn, muheqeq Xwe Teala hej kesê edaletvan dike. Yanî kafir jî bê, wate ku bi te re şer neke, Ji bo dîn bi te re şer neke, ji bo îslamê bi te re şer neke û te ji welatê te dernexe, qenciyê li wa bike, ji wa re baş be, muamela te bila bi wa re baş be, di nav wa de edaletê bike. Ha. Dîsa sûretê Saf ayeta çara. Rabbê alemê heş kê dike? İnna Allaha yuhibbul-lezîne yuqatilûne fî sebîlihî saffen. Keennehum bunyanun marsûs. Rabbê alemê hej wan kesa dike. Hej wan kesê ku diriya Allah da şer dikin. Safen wilo saf bi safin. Safê wa hevdû jidan dine keennehum bunyanun marsûs. Weke wa avayiyê ku hevdû dijdênin. Avayiyê ku bê çawa avayî, dîwar, hevdû dijdênê, evan mislimanê ku di riya Allah de jî şer dikin bi neyarê Îslamê re, ha Xwe Teala hej wa dike. Rabbê alemê hej kê dike? Ê ku di riya wî de ji bo wî hakimiyeta dînê Îslamê şer bikin. Mana her dewletê dinyayê. Hej wê ordiya xwe, esker û polîsê xwe yê ku ji bo menfîeta wê dewletê, berjewendiyê wê yî nîjadperestî û menfîetiyê ji bo qanûnê wayê beşeriyê ku çêkirine. Ew dewlet jî qanûneke xwe beşerî çêkiriye. Û ji bo menfîet û berjewendiyê xwe yê dunyewî ew esker û polîsê ku ji bo wê şer dikin dewlet hej wan nake. Maaş nadê wa û dul madalya ez ji te re bêjim rutba her tiştî qencî li wan nake hej wan nake belê ê Rebbê alemê jî dibê win di riya min de şer bikin ez ê hej we bikim. Yaw dibê erd erda min e. Dunya dunyaya min e. Ev însanê li ser jî min wa xuliqandiye, min wa ji tunebûnê çêkiriye, ebdê min in. Ez nîmeta didime wa, ez baranê ji wa re dişênim, ez dexlê û fêkî û team ji wa re şîn dikim, ez oksîjanê didime wa. Min çav û dest û guh û ziman û hinav û min daye wa. Ê naxwe heqan li ser erda min qanûna min bimeşênin. Ê ku neyartiyê bi vê qanûna min re bike, vê qanûna min qebûl neke ew kafir in. Êdî Mislimanê ku henin bi wa kafira re ê ku li ser erda Xwedê terorîzmiyê, fitne û fesadiyê dikin. Fesadî çi ye ku li ser erda Xwedê tu nehêlê ku qanûna Xwedê bibê hakim. Fesadî ew a. Zulma mezin çi ye? Şirk a. Înne şirke la zulmun azîmun. Şirk zulma mezin a. Zulma mezin ew a ku li ser erda Allah qanûna Allah were betalkirin û qanûnê xwe yê beşerî Têxine şûna qanûnê Allah de xwe bikine şirîkê Allah. Ev zulm a. Xwe Teala vê zulmê qebûl nake. Înne Allah la yexfîru en yuşreke bîhî. Xwe Teala efû nake ku şirîk jê re were çêkirin. Lê we yexfîru ma dûne zalîke lîmen yeşa. Lê ji xeynî şirkê çi gunehê dî bê Xwe Teala ku bixwaze efû dike. Bê çawa ti dewlet naxwazin ku di nava wê dewletê de hinek li ber rabin. Ji xwe ev heq heqê Rebbil Alemîn a. Rebbê Alemê jî naxwaze ku di erda wî de li ser dinyaya wî hinek li ber wî rabin. Wate ku hinek li ber wî rabin Xwedê Teala divê wî jî bi wan neyarê min re şer bikin. Divê weqatîlûm heta la tekûne fitne. Divê wan neyarê Îslamê re bi wa kafira re şer bikin, herbê bikin heya ku fitne nemênê. Fitne çi ya? Yanî şirk, yanî zulm. Heta ku nemênê. Ve yekûne dînu kulluhu lillahî. Û dîn yanî qanûn bi timamî bibe ji Allah re. Yanî heta ku bi timametî qanûna Allah bibe hakim şer bikin. Misliman heta kengî divê ku şer bikin? Heta ku ev Quran bibe hakim. Kengî Quran bû hakim temam. Ne ku em dibê bila kafir bibine misliman. Eleqa me ji mislimanetiya wan nîne. Ha bi riza xwe misliman dibin bila bibin. Misliman nebin jî bila xwe ji qanûnê Îslamê re, ji dewleta Îslamê re teslîm bibin, xwe bitewênin, li ber nerabin û bila dîsa li ser dînê xwe bin. Eleqa me ji wan nîne. Lê belê li hember dewleta Îslamê tu ranabê û êdî dîsa li ser kufra xwe bê bila bê. Weke wextê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam li Medînê dewleta Îslamê ava kir, sê qebîleyê Yehûdiya hebûn. Evan sê qebîleyê Yehûdiya Pêxember aleyhîsselatu weselam erê wan bi xweşî dawetî Îslamê dikir. Lê ne got îllah ya hûn ê misliman bûn yan ez ê we kujim yan ez ê we ji vir derxim. Got wextê ku hûn vê antlaşma Medînê, vê wesîqa Medînê hûn qebûl bikin, Hûn li ber me ranebin, şert û şirûtê me hûn bên cih, dîsa li ser dînê xwe bin, em eleqa xwe bi wan nayênin. Lê kengî van Yehûdiya, sê qebîleyê Yehûdiya xayîntî kirin, li vê wesîqa me dînê xweyî derneketin û xayîntî kirin û çavê wan li kuştina pêxember bû û zimandirêjayiya Îslamê kirin, her carê qebîlekekê xayîntî dikir, pêxemberê me cezayê wan da wa. Qebîla ewil a Qeynuqiya. Xayîntî kirin Pêxember aleyhisselatu vesselam wa ji Medînê derxist. Qebîla di duan Nadîriya wa jî xayîntî kir piştî sê çar sala Pêxember aleyhisselatu vesselam ew jî ji Medînê derxistin. Piştî çend salî dî di herba Xendeqê de Qureyziya xayîntî kirin wa jî xayîntî kir îdî mesela wa dûvdirêj a ya va her sê qebîla her yekê xayîntîkeke xwe kirin. Pêxember aleyhisselatu vesselam îdî li vê neqilê Cezayê kuştinê da zilamê wayê ku rahiştibûne sîlahê, lê zarok û pîrekê wan jî bi koletî ew jî firotin wan Yehûdiyê dervayê Medînê. Pêxember aleyhisselatu vesselam ew jî bi wî hawayî ceza kirin. Mesela heta ku xayîntî nekiribûn Pêxember aleyhisselatu vesselam ti ceza neda wan. Bi wan re herb nekir. Haydî, xaya cîhadê. Gaya vî şerê ku em ê kafiran re dikin gaye ne ew e ku îllah bibine musliman. Ya la îkraha fi dînî di dîn de zorî nîne. Yanî bi riza xwe musliman bûn bûn nebûn divê ku êdî ji hukmê îslamê re teslîm bin û êdî bila dîsa ser dînê xwe bine eleqa me bi wan nîne. Ev jî ehlul kîtaba tenê re wilo ye ji fila û yehûdiya tenê re wilo ye. Lê wextê ku ne ehlul kîtab bin yanî ne fila û yehûdî bin muşrik bin êdî ya wê musliman bibin Ya em ê bare şer bikin. Qediya çû. Her dewletekê qanûnê wê hene. Qanûna Îslamê jî ev a. Tê hesabê te nayê hesabê te ev a. Çima dewletê got dinyayê dewletê got wine tê de na. Wetê got qanûna wa werê hesabê newê hesabê te ji xwe re dihesênê. Tu nikarî li ber dewletekê rabê. Tu li ber wê dewletê rabê dewlet serê te diperçiqênê. Lê tu dibê ka ez ê li erda Xwedê ez ê li ber qanûna Xwedê rabim û bila tiştek newê serê min. Bila Xwedê Teala emrê misilmanan neke ku bi min re herbê bikin. Nexêr wilo nîne. Dewleta Îslamê ku hebe û tu jî neyartiya Îslamê bike tu bê ceza namênî. Dîsa li ser dînê xwe be cehenem ji te re ye roja qiyametê. Lê belê li ber dewleta Îslamê raneba Xayintiyê bi misilmanan re û dewleta îslamê re neka û dîsa li ser dînê xwe ba. Lê belê niha ti dewletê îslamê nînin, em vê jî bêjin. Ti dewletê îslamê halê hazir nînin.